Kurêm Kalemezin ev çi mesajı ji min re dişînin? Özel sohbetler için kaydolun artı 18 ya bo Quran zete ji diya xwe re bêjim. Disiktir pêzeweng. Kontrolê me hemî tutoy. Mamosta me goştê xwe xwar. Û me pasta jî xwar. Tamam. Û werim kirine delîlo de. Law jê xweştir. Em tam kirine delîlo. Û dawet xilas. Xwelî li serê te bû. Û weke mirîşka gêj çûm hatim çûm hatim û. Neredesin canım? Ho bar. O yılbaşı ha. Erê la bîrka te jî çû yılbaşı û kalkê te jî digot ben burayı beğenmedim hadi bir başka mekana gidelim. Kabraxê kabrax. Yadê ka lampayê bigire. Kuro rast pîçê pîç ew çi pîng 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 dikeve ez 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 bixşî çi ê wallah zêde zê bavê te bikim ha wa Salih ez ê kî me Salih rast bi rastê bi rast. Alo. Efendim aşkım. Ben şu an arabayı kullanıyorum. Kuro vira neke. Kuro oğlum tu bêje çi bêje. Kurmancî nizanê. Aha benim arabam canım. Ka sîla olay mola hene var. Kuro zane ku ez fesadiyê nakim. Erê ya. Lê kuro sebrê tune. Ha wê bêvilbacan. Eê bêvilbacan. Ha. Tê bê qey cêlekê poray alîsî bû. Ha. Qey dergistî mergistî hene ne Na lê kî De bêje bêje. Alo. Kuro ne sermayê çi ê bi vê Quranê derekê bixine min de ez ê bime Eskîmo. Yaw tu dibê ne sermaye.